Şevê din komên çekdar ên hikûmeta veguhêz a Sûrî êrîşî hêzên Qesedê kirin. Qesedê di daxuyaniyek de diyar kir wan bersiva êrîşê dane û êrîş têk birine lê di encama êrîşê de sê şervanên wan birîndar bûne. Qesedê destnîşan kir ew ê li hemberî êrîşan bêdeng nemînin û ji bo parastina herêmê çi ji wan bê xwestin ew ê wê bikin. Şevê din komên çekdar yên girêdayî hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li Reqayê êrişî hêzên Qesedê kirin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê derbarê êrişan de daxuyanî da û agahî parve kir. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin êriş li derdora gundê Xanim El Elî hate kirin û wiha hate gotin. Li derdora gundê Xanim El Elî yê li rojhilatê Reqayê komên girêdayî hikûmeta Şamê êrişeke bêbext li dijî hêzên me pêk anîn. Komên çekdar di vê êrişê de balafirên bê mirov ên xwekuj û çekên giran bi kar anîn. Ev êriş rewşa tevlihev û êrişkariya komên hikûmeta Şamê nîşan dide. Ev êriş li dijî ewlehiya sivîlan û aramiya herêmê pêk tên. Qesedê diyar kir hêzên wan êrişa bê ser û ber a komên çekdar yên hikûmeta veguhêz têk birin û got, Di encama êrişê de sê şervanên me bi sivikî birîndar bûn. Ji komên êrişkar jî hin kes birîndar bûn. Ev kiryarên bê ser û ber nîşan dide ku ev alî dixwazin tevliheviyê bikin û aramiyê têk bibin. Hêzên me bi awayekî berpirsyar bersiva êrişê dan û nehiştin ku şer berfiretir bibe, lê dîsa em diyar dikin ku em ê li hemberî van êrişan bêdeng nemînin û ji bo parastina herêmên xwe çi pêwîst be bikin. Qesedê bang li aliyên ku komên çekdar bi rê ve dibin kir ku êriş û kiryarên wan rawestînin û ev yek xeteriyê li ser ewlehî û aramiya herêmê dike.